Merheba ji hewe re. Ez îro dixwazim kitêba xwe ya bi navê De Were Nekene Gel De Gulme bi we bidim nasîn, ji we re behsa wê bikim. De Were Nekene, De Were Nekene Gel De Gulme. Ev kitêb wek ji navê wê jî tê fêhmê ya kenê ye, Hemî pêkenûk in, pêkenîn in yanî fikran e. Pirtirînê wan pêkenînan yên herêma Bûtan in. Hinek jî yên temel in ku min ji tirkî wergerandine kurdî. Navê qehremanê wê jî Çetû e, çawa ku yê tirkî Temel e, ew jî Çetû e. Kitêb 205 rûpel e, hemû jî yanî qurrî kurdî ye. Gelek fiqra tê de hene. Hinek fiqra min kirine helbest jî yanî şiîr jî yanî çawa ku nesîroyê heye her wiha nazme jî ku werin em li yekê û helbesta wê guhdarî bikin. Qumandarê Tirk û Muxtarê Fileh. Leşkerên dewletê li gundekî Filehan lêgerînê yanî aramê dikin. Yê serbaz yanî yê esker dixwest ku li yê muxtar bixe, lê jê re sûcek lazim bû. Mesele ji wir de ji wê de anî dowiyê mesele anî ser wê çendê ku ehlê kîjan dînî, misilman yanî fileh, wê herin biheştê. Serbaz yanî esker gote muxtarê fileh, Kuro muxtar, ko ji min re bêje piştî ku em misilman mirin em ê herin kû derê? Yê muxtar qurnaz bû û dizanî ku niyeta yê serbaz çi ye, got, Ez benê hûn misilman, dema hûn mirin hûn ê herin biheştê. Esker, Ê baş e, hûn file dema hûn mirin hûn ê herin ku derê? Ez benî ji biheştê jêrtir erdek heye mêrg û çîmen e, em file em ê herîn wê dê. Dema welê got hema yê serbaz dest avête heyzeranê xwe û kete ser yê muxtar û lê xist tep û rep tep û rep. Muxtar, ez benî ma min çi kiriye tu li min dixî? Serbaz, te çi kiriye ne? Ma tu nizanî ew cihê ku tu behsa wê dikî ew cih cihê heywanê me ye, em ê heywanên xwe lê biçêrînin. Ev jî helbesta wê ye. Li ser şîkayet û ixbar û gilhan hinek leşker diçin gundekî filan. Hemû gundî li meydanê civandin, li bin bonê dibistanê livandin. We paşê wan li gundî kir û xilme bi kar anîn gelek pehîn û kulme. Qumandarî dixwest lêdankî taze li muxtar kit ku qasî dil dixwaze. Ji ber wê ew belengos xwend îfodê, îfodo wî gelek dûr bû ji dodê. Got muxtaro dê tiştekî bipirsim, bo zanîna wê ez gelkê bihedsim. Dema bimirin dê biçine ku misilman, divê îzahkî vê bê xeyd û dilman. Fileh gava bisektin çawa çêbin, li wê dinyê dê ew mêhvanê kê bin. Mebesta wî ne ew bû ku bizane, belê xweya wî lêdan pirs bahane. Reben Muxtar dizanî çi ye armanc, ji tirsa zik tejî êş û tejî sanc. Gûyê Mislim xêra wan gelkî zêde, bi heştînin nînin qet şubhe tê de. Belê em yên reben hem jî belengoz ji bo me ew biheşt nobite gengoz, nobe mimkin. Li jêrê wê biheştê biheşta Rebbê bonî heye ciyek ku tê de mêrg û konî. Ji ber ku ew herêmek xewl û xolî li wir rûnin diger zor û eyalî. Dema ev got qumandar çav lê sor bû, ji sorbûnê zêdetir heşk û kûr bû, hema kes ser wî kulm û pehîne, heta ku dev dibox gişk bû xwîne. Reben Muxtar guma qey min çi kiriye, cihê xweştir ji bûna we vekiriye. Got ger hûn wê herêmê bikine dogir, îş û karê me zûr bit şubhê agir. Eger hûn xaniyên xwe li wê dê çêkin, em ê hesp û dewarên xwe çilêkin. Ji lew ew cih cihê hesp û dewar e, qebûl nakin fileh wê bikine war e. Bimînin xêr û xweşiyê de ser çavan.